Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê wek her çarşem em rohniyê dawêjin li ser çîrokek ji çîrokên keç û xortên me yên li derve, çîrokên wan yên serkeftinê. Îro jî behsa çîroka xortekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê. Zeredeşt Beskî weke karekî girîng dike rastî karê pisporê wek pisporê rewşên pijişkî yên awarte. Bi erebî tê gotin jê re muxtes fî tibb tewari. Bêhtir em ê di derbarê çîroka wî nas bikin niha Zeredeşt ji Fînlendayê bi me re yî dembaş Zeredeşt. Dem baş mamoste dem baş. Gelek spas ji bo tevlîbûna te Zeredeşt ta ku em behsa çîroka te bikin û kar û xwendina te bikin karê em bêjin rewşên pijişkî yên awarte halet tewari. Destpêkê Zeredeşt ka em û xelk wilo hinekî te nas bikin berî em behsa kar û xwendinê bikin bi kurtî dikare bi xwe bide naskirin gelo Zeredeşt kî ye, ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê yê, gelo ji kîjan salî ji welêt derketiye û li Fînlendayê dijî? Fermo. Gelek spas ji te re, roj baş her yek me guhdar dike û gelek spas ji te re ji bo mêvanê te min tişkî gelek serbilindî ji min re. Gelek spas ji bo te. Navê min Zere navê min Zeredeşt e, Zeredeşt Biskî. Ez ji Rojavayê welat im ji bajarê Efrînê. Ez li temenê min niha 27 e. Ez li vê derê li Finlande bîm nizîka dehe sal in li Finlande me ciyan dikim. Ez biçûk bûm min da gava ez ji Rojava derketim ji Efrînê. Bi rastî yanê wek goçberekî gişt yanê em derketin Tirkiye û ji Tirkiye re em derbazî Ewropa bûn. Ez gava ez hatim Finlande temenê min 15 sal bîm. 15 bû. Li vê derê me bes bi zimanê Fînlendî kir. Ez hatim Fînlende ji bo birayê min mezin li vê derê bî. Ez hatim vê derê. Destpêkê ciyanek zehmet bû bi rastî. Yanî bajarekî nû e, zimanekî, kulturek, yanî her tiştek nû bî ji me re. Bes zehmetî tê de hebî. Baş e. Zehmet tê de hebe. Bêje. Niha Zeredeşt min ê vê jî bipirsiya destpêka te li Fînlendayê çawa bû xortekî temen 15 salî 10 û 5 hûn dibêjin bi zaravayê Efrînî belê çawa bû ji te re zehmet bû ji kîjan aliyan Zeredeşt? Wele bi rastî yanî zehmet e Ji bo zimanê Fînlandî kok ne zimanekî yanî me cara pê nebîstî, nehatî guhê me re, yanî li qulaqê me re neketî. Ke wek zimanê Almanî be ew zimanekî din be yanî. Ve ziman gelek zehmet bî û bajarekî yanî bajarekî dûr e dûr, welatekî dûr e yanî ji pir dera dûr e. Yanî sarbûn tê de hebî, sarbûn gelek li vi derê. Ve zehmete di wê tiştî de hebî. Bes yanî bi rastî kultur jî kultur jî gelek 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 Wekî divin girîng e di vê derê de jî bi hukm min kulturê vê derê çikê başqetirî kulturê ê Almanya ê bajarine din in. Bi hukm carim me pê nebîstî dîsa ez ê bêjim. Belê. Bes di her tişkî de zehmetê te de heye yanî. Niha te çawa derbas kir van zehmetiyan ziman û tu çawa derbasî ev mejalê ji xwe embolans em dibêjin îsaf Ji xwe rewşên pijişkî yên awarte bawer im beşek ji beşên pijişkî ya awarte tib tewar bi erebî ev jî zanisteke ne gelekî kevn e. Bawer im ev 50 60 sal çêbûye bêhtir rohnî hatî li ser û zanisteke nû ye em dikarin bibêjin. Tu çawa derbasî vê xwendinê bû, te çawa ew zehmetiyên ziman derbas kir em û xelkî ji te nas bikin. Gelek spas ev pirsê. Wele zehmetiyê yanê heger însan îmanê xwe bi tişkî hebe, qenaetê xwe bi tişkî hebe ê bi ser kefê yanê taliyê pê kefê. Fe yanê min dixwestinî di pêşerojê de yanê ez tiştekî girîng ji xwe re çêkim û girîng tişkî ji miletê xwe re ava bikim yanê ke min vê rêka bi cîşliqê min veqetan ke bi rêkê ambulansê dest pê kê çar sala me Karê paramedîkê xwend, yên dil dibêjin ê ambulansê. Di cama de min dest pê kir xwend. Kîjan cama Zeredeşt? Kîjan cama? Min got zanista kîjan zanîngeh ji zanîngehên Fînlendî? Erê, ez li vê derê sala. 2017 min dest pê kir û 2021 min xilas kir cama. Belê. Piştî yên di xibretê min li meydanê çêbî du sal e. Min berdewam kir dibistanê xwe min berdewam kir ez çûm malcistêr. Di karê yên dir dibêjin xebîr di halat tawarê de bi erebî dibin. Belê. Di emergency de karê xwe emergency min kûr kir ez de bêhtir çûm tê de hindirê yên de. Belê. Niha ev xwendina han wekî em bêjin aliyên wê tewrî, aliyên wê pratîkî nêzî şeş sal in dêmek li gorî min ji te fêm kir ta ku te bi dawî kir. Erê. Aha. Erê. Niha ev xwendin zehmet bû, çawa bû? Zimanê xwendinê tenê fênlendî bû yan zimanên din jî hebûn? Wele bi rastî zimanê xwe zimanê fênlendî bî, hemû zimanê fênlendî bî yanê. Zehmete di di peyvê gin de hebîn ji bo milet yanê xwendinê Sûriyê mecûlî picîşliqiyê giştek bi erebî ye. Tene wek bajarên wekî Iraqê, Cezayirê dera hevna bi zimanê din tê de hene, bi zimanê wekî fransî û îngilîzî tê de hene peyvê xwe. Ême zehmete di wê de hebî yanê di mustelahatê tibbî de cem gelek zehmete tê de hebî. Êfe hew hew yek zehmeteyê tevî girîng bî û ê didî jî zehmetê zimên yanê ziman bi hukm ne zimanê diya min e li bi derê. Belê. Hew zehmetê tê de gelekê de mezin bî. Bes yanê em em ser ketin. Belê. Baş e Zeredeşt niha ev xwendin ev zanista han em wekî pênaseyekî kurt ji xelkê re bide xuyanîkirin ev mejalê han ji kar ji xwendin bêhtir guhdanî bi kîjan alî ji tenduristiyê dike? Wele bêhtir yani ser mejalê emergency yani mejalê hala tawar ew dikin dikin. Yani li han li hundirê Ewropa de sîstemê ê ambulansê heye. Xwendinê xwe başqetirî ê tamrîdê. Tamrîd di çî nexweşxane de kar dikin. Belê. Karê xwe hemû tuxtir hemû tîmî bi hev re ne. Ên tîmek bi hev re dişxulê. Lê hema dixwam dibêje ambulans li meydanê tu nizanê çi haletkî ser te re werin. Belê. Rewşa însên nexweşiyê tu nizanê. Tişt yanî tişt tişt yan te tune di ser ginde Di seginde rabe tu zanibê tu kê çi qerarê bidê. Belê. Ji bo din telefon telefon ji te re tê ya Muhammed ji te re derbas dibin fe şorek tenê ez mişkine bi ya nivîsandine bes nezîf e. Lê hema nezîf çi ye kes nizane. Tamam yanî melumat raportê ji me re gelek natê fere natê. Belê. Em darin û derê zehmete di derê de çi ye te tenê rû derê tikê qerarê xwe tikê qerarekê bidê qerarek wekî dibîn gerek doxri bê hin xwe biparizînê û hin nexê jî ava bike û biparizînê. Baş e. Fe karê karê ambulans ê pir dervî nexweşxaneyê û Karê işte karê ê nexweşxane dervî ambulansê dervî nexweşxanê. Belê. Niha te behs kir dervî êmbolansê dema ku cihekî bûyerek çêbibe, qezayek trafîkê çêbibe, birîndarek li kolanekê yan li cihekî hebe, ji kesên pispor di vî warî di berê xwe bidin wî cihî û kesê birîndar yan nexweş derman bikin. Li vê dekê gelekî zehmetiyên karê we jî henin. Zeredeşt, Çi zehmetiyên ku hûn wek kesên pispor di vî warî di rastî wan tên û çi ew xalên gerek hûn li ber çavan derbas bikin ji bo hûn karibin bi lez bi hewara ew kesî han werin bê ku hûn ti şaştiya bikin ji aliyê pijişkî? Rast, wala zehmetiyê vê tiştî yanî nefsiyan û cesediyan te diwesitê. Ji bo karekî ne qolay e. Yanî wek te dibêjim dîs du hevalê xwe tene de mokîne de ne, di trompêlê ambulansê de ne û hîn wê derê hinkî qerarê bidin û hinkî her tişkî bikin yanî. Fe zehmetiyê xwe di wê di tiştî de heye û ê didiyê zehmetiyê nefsî çi tê de pêse yanî hemû tişt ser te derbas dibe yanî ke mirin bê Însanê dijan be jî, keçik dijan be jî hew jî tê de heye. Hemû tişt tê de heye fe yanê zehmete di wê de heye. Bes yanê di ey karê bêcîşkliqê de timî zehmete tişta de heye yanê bi rastî. Aha. Niha li gorî min te şopand Zeredeşt ji xwe Di hinek vîdyoyan belav dike li ser sosyal medya di wan vîdyoyan de jî hinek agahiyên girêdayî karê xwe tu belav dike. Di derbarê vê yekê em ji te nas bikin armanca te jê û naveroka wan wan vîdyoyên ku tu rê dike bi riya sosyal medya û bi zimanê kurdî. Erê wele. Le bi rastî gava gava min dibistan xilas kir. Wek min te re gotî min dixwest ez tişkî ji xwe re ava bikim û ji miletê xwe re jî ava bikim, tişkî xweş bi zimanê kurdî. Ser ser vê ji vay înternet hemû yanî bi zimanê kurdî ser min ser kir ser emergency tune û yekemîna bilez tune tişt ti vîdyo tune ne. Fe min qerar ji xwe re stand min got ez ê vîdyona çêkim bi zimanê kurdî ji bo miletê me fêrî bibe. Wek tu zanê gelek Milet jî heye nav me de yanî bixabin mixabin wekî dibin yanî niza bi ne bi erebî biaxife ew yanî erebî xwe ne wez pir mekine. Fem ez bi zimanê xwe çêkim min li dîrokê me jî mekim bê di ser vê karê emercîsin di karê yekemîna bilez. Min sala şûnî meha nihê min dest pê kir vê rûpela xwe min çêkirin ser TikTokê jî ser Instagramê. Min vîdeo çêkirin di li ambulansê min gelek çêkirin û piştî wê jî ez daketim yanî min dervê ambulansê jî çêkirin. Ser vê karî emergency bi şekil am yanî. Dike zeman daha êrîşê bibin der bibin yanî. Erê. Gelek agahiyên girîng hene rastî ji xwe Zeredişt li gorî min şopand tu dibêjî çi tê xwestin dema ku bûyerek wiha çêbibe. Dilê kesekî bisekine, çawa gerek mero alîkariya wî bike eger mero kesekî ne pispor bijî. Em em ji xelkê bêjin navê biriya Instagramê çi navê rûpela te yî ji bo eger bixwazin sûdê jî werbigirin. Navê min bes bi bi tîpê Kurdî binivîsîne Zeredeşt Belê. û Şixtakê ez mişkin û bikin Piramêdîk ew bes bikin Zeredeşt bi xwe tê der yanî bi rastî. Belê. Baş. Bes Zeredeşt û Piramêdîk. Niha Zeredeşt eger kesekî bixwaze vî warê han kar bike, berê xwe bide vê xwendinê, şîretên te ji bo wan çi, gerek çawa bixwînin û li û çawa xwe hîn bikin, çawa xwe pêş bixin? Wele tiştî herî girîng ziman e. Belê. Piştî zimên îmanê te ki wê hezkirinê hebe le ino riya zehmetê xwe gelek te diheyî. Yani di xwendinê de jî û hin di karê gendî de jî. Belê. Yani êk teke wê karî bike karê ambulansê ew karê meclî bijîşkliqî hemû gerek hesabê xwe bike yani gavek zehmete pişê gendiye û mesûliyetek gelek girîng e bi hukm însan yanî ruhê xwe dide dest te. Fe yanî tişkî gelek girîng e û yanî te çav dike ser milê xwe. Fe yanî tu kî hesbê wê tiştî bikî. Lê hema yanî her bajarek jî em bibin hundirî Ewropa de bê û ew li Rojava bê ew li kî derê bê her sîstemeke xwendinê başqa ye. Yanî gora wê sîstemê te kê tiştkî ji xwe re wekî çû rêkî ji xwe re bibînê tiştkî Te re munasib be bes yanê zehmetê xwe gelek ne lê bes tiştî xwe pir jî xweş te de heye. Belê. Niha Zeredeşt ji xwe ev welatê ku dilê yê ji wan welatên ku naskirî ye bi şêweyên xwe yên pêşketî di vî warî de. Em ji te jî nas bikin bi çi balkêş şêweya xwendinê, şêweya kar li wê dekê sîstema bi hawarçûna bi xelkê di rewşên awarte. Her wiha jî bawerim beşdariyek te di kongreyekê hebû pijişkî li li Başûrê Kurdistanê em vê jî ji te nas bikin. Tu çawa beşdar bû? Wele bi rastî Gava ez dikim ser vê rûpelê vê civa înternet û min vê rûpelo vekir. Ez sala vê sale meha yekê ez derketim zindî bi diktor bi diktorekî mamostayeke derketim zindî. Fe di wê derê de li ser zindî bî Bijîşkî serokê bijîşka li li Stockholm li Swêd Belê. Me temaşe dikir ser zindî. Fe xwest Comment yazmîş kir got ez dixwazim Zeredeşt re biaxifim ji bo tişkî heye min tişkî ava bikim. Min got temam. Me reqemê hev gewiran û piştî wê me bi hev re deng kir got ez dixwazim tu were vê kongresê vayê li Başûrê Kurdistanê li Hewlêrê yekê çêbibe. Ê min tiştê xwe qedimand yanî ewraq mewraqê xwe Tiştê xwe qedimand û muwafiqe bî û em daketin. Yanî bes bi fermî ez çûyim li derê. Belê. Ev. Rêkê rêkê hikûmetê rêkê hikûmetê Başûrê Kurdistanê. Aha, ev kongreyê ku hat çêkirin û beşdariya te tê de hebû, di derbarê ev ev beşê han ji pijişkiyê yê Zeredeşt. Erê. Ê hemû bijîşkê bî, ê hemû doktor bîn. Her sal gelek doktor tên. Ji tüm tîmî Ewropa û ji Başûr û ji çar parçe Kurdistanê jî tên. Li wê derê em hazir bûn yanê ji. Hundirê Ewropa sala şûnî 800 dixtor hebî, bijîşk hebîn, daketibîn. Vê sale jî vê sale jî gelek bîn. Bes bi taybet bi rastî ez nizanim reqemê xwe çiqas hebî yanî çend doktor hazir bûn li ser vê kongresê. Lê mixabin ê başûr ê Rojavayê Kurdistanê wê demê çikê sînor ma ya jî sêmalka re girtî bî nikînî derbas bûna. Yanî bes wekî din yanî gelek kê hemû bijîşk bîn û derê û bi serok hazirbûnê Serok Mesûd Barzanî jî hatibî wê kongresa ji me re vekir bi dengkirinê xwe. Tişkî gelek girîng bî bi rastî. Û li wê derê jî xwestek ji me hat xwestin. Ez hêvîdar im wekî dibin guhdarê me ezîz wê tiştê jî em kêne min tişkî ava bikin. Ji bo hevê hevê vê mu'temero ew vê kongresa çêbî hemû mirovên doktorê û profesornê bi emir mezin bîn. Temam. Fe xweste ku başûrê roj başûrê Kurdistanê dixwestin ino xort û gencê me vanê li vi derê Ewropa de û vanê li baş hemû perçeyê dinyê hewna yenê werin hazir bin li vê pêşerojê de yenê vê kongresine hewna jî hazir bin. Em dixwazin yenê xortê me jî hazir bin ser vê tiştî. Fe bi rastî xwestek ji min xwestin gotin ze bi rêkê rûpela xwe ti kênê bê tiştekî daxînê ke wekî Vîdeokî ew nasikî peyamîkê ino doktorê me li vi derê vanê vanê dixwînin ya vanê xwendine xelas kirine hewna jî hazir bin yanî salê 2027 a li vê kongresê yanî em dixwazin xortê me jî têkefin vê karî kongresê ji bo mabînê neqaba me û neqaba Ewropa û Başûr û hemû parçê Kurdistanê em kênibin tiştekî ava bikin wekî cisirkî çêkin. Belê, belê. Nexasim di vî warê giring di warê pijişkî ew zanistên heyî, ew xibratên ku heyî, ew xelkên me yên ku li derve dixwînin karibin Ew zanistên xwe û tiştên ku tê de xwe xurt kirine her yek di warê xwe dikaribin li hev guhdar bikin û sûdê ji hev werbigirin û kongreyeke salaneyê û giring gelek spas ji bo vê Zeredeşt niha tu vê serkeftina xwe diyarî kê dike? Walla serkeftina min a kê dibin yanê diyarê miletê xwe dikim yanê ez ne min tiştek ji xwe re min tiştek ji xwe re nekira kê dibin eva giş bû milet walla bi rastî yanê bêjim yanê ji evê tişta yanê vê serkeftina ê milet e ne ê min e yanê ez yanê vê rûpela min bê û çi bê vê milet min ê kê tiştek bikira miletê min yanê gelek spas ji wekî dibin herekî vîdeo temaşe kir herekî Vîdeoyekî dibin xwe re sek eciband like da çi kirekî dibin gelek spas ji we re kir. Ew tişta ca min gelek girîng û hebûna we wekî dibin lê ez hebim. Belê. Zeredeşt niha gavên bê te çi dayî ber çavê xwe tu pêk bîne? Projeyên te yî nû henên tu dixwazî pêk bîne, bike? Wele projeyê me niha yek em ser dişixulin. Ez li vê derê ez ez bi tenê ez Ez û Doktor Ekrem Nehsan li reîsê serekê herêmê ê bijîşka li Berlînê. Ez û Gênde em ê karekî dikin, em ê kitabekê, pirtûkekê çêdikin bi zimanê kurdî ser emergency, ser hala tawarê û da hemû bi zimanê kurdî. Yanê em ê wê tiştî niha yanê 70% jê xilas bûwe ji wê pirtûkekê. Înşallah demek nêzîk de em ê daxînin û belav bikin nav milet de. Hewa hewa yek cê û ê didiyê jî bi rastî wê royê vê roja şemiyê ê şemiyê şemiyê çûye berê vê bi sê roja ez ji Polanda fitilîm. Li wê derê jî kar xebatekî me heye em dixwazin di hundirî Ewropa de em xwestek me em parastina zimanê kurdî bikin. Em dixwazin xortê me vanê li vê derê li Ewropa mezin dibin em Aktîvîte diçekin, fealiyet nem çekin ji bo miletê me ji zimanê xwe, ji kulturê xwe ne dûrkefê û hewê tişta tê de were çandin yanê bi rastî. Hewa ka em ser wê projeke em dişixulin di wê projek no yek pirtûvek e û ê didiyê ser vê tiştî em tiştî ana çekin ji bo milet ji kulturê xwe ne dûrkefê. Hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim Zeredeşt di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Gelek spas ji te re wekî dibin. Spas herî me guhdar kirî û ez hêvî me sala 2027 jî em kênibin li Başûrê Kurdistanê em gelek hazir bin, gelek bijîşk ji hundirê Ewropa de û ji baş Rojavayê Kurdistanê bê û ji hemû bajarê. Kurdî bin. Em ge hazir bin û di hundirê Ewropa de jî em kênin gelek tişt bikin, ava bikin ji bo miletê xwe. Yanî gişt dest me tê der bes bi dest wekî dibin destî destê xwe destê hev kin û em ê wekî dibin înşallah bi ser kevin jî. Belê. Gelek Bes kerem kin. Berdewam bik dixwazî hîna tişkî bêjî fermo. Hev wala gelek spas ji we giya rakî dibin. Belê, gelek spas ji bo te pisporê rewşên pijişkî yên awarte yên Kurd Zeredeşt Beskî bi riya telefonê ji Fînlandayê tu bi me re bû her dem tu serkeftî bî.